Belê, ev biyografiya Mîr Kamîran Bedirxan bû. Çend agahiyên din jî bidim we. Ew di şoreşa Êlûnê de nûnerê Mele Mistefa Berzanî bû li Ewropa. Bi serdanekê hatibû Gelale, hatibû Başûrê Kurdistanê, bi xwendekarên dibistanê re civiyabû, bi wan re hevdîtin çêkiribû, hatibû cem wan, ji wan pirs kiribû. Yûrî Gagarîn ew astronotê Rûs ku çûbû ser heyvê, ji wan pirs kiribû ew çawa çû ser heyvê. Her xwendekarekî bi rengekî bersiva wî dabû. Lê wî gotibû Yûrî Gagarîn ku di sala 1961 de çûbû ser heyvê ji ser maseyên dibistanê çûbû. Yanî ewqas xwendin ji bo Kamîran Bedirxan gelekî girîng bû. Ez tême stûdyo Biraziya Kamîran Bedirxan, neviya malbata Bedirxaniyan, keça Celadet û Rewşen Bedirxan, Sînem Xan mîvana min e. Sînem Xan bi xêr hatî. Xêra Xwedê bi ser ve. Dawîn prensesa Kurdî tu. Prensesa Kurd. Ew roj tê bîra te dema ku. Na ez li cem wî bûm. Tu li cem wî bûyî li Belê ez li cem wî bûm li nexweşxanê ez û rehmetî mêrê min Selah Sadullah em pev re bûn. Em çûbûn Parîsê û nexweş ket ez li wê rê mam ve em cem wî bûn. Bes tiştekî balkêş ez ê ji te re bêjim. Ez dixwazim tu ne tenê tiştekî, gelek tiştên balkêş bêjî. Gelek tişt. Wextê serê xwe rakir holê dengek hat. Nizanim çawa min destê xwe danî ser milê wî û min şehade xwend. Bi emrê xwe min nedîtiye êk bimre yanî. Bes nizam diyar e ruha wî şehade xwest. Hema min şehade temam kir serê xwe danî û çû. Belê. Û organên xwe pexş kiribûn ji bo ji bo nexweşxaneyê. Nexweşxane belê. Ya rastî ev êdiye gelek gelek xelk hatibûn û yanî bo cenazeyê wî wextê derke derxînin ew Doxtor got bê feyde ye hûn pê re bên. Çima li wê rê vê çêbibe reqemek. Êdî ne nav heye ne tiştek heye. Ji ber holê hûn neyên çêtir e. Niha hûn li gora wî tune. Mixabinî. Ê baş e hûn yanî çima hûn nefikirîn goreke sembolîk remzî ji bo Kamîran Bedirxan çê bikin û qet fikirîn yan jî? Na wela min nefikirîn bes ev e dilbixwîn fikrek baş e. Yanî em dikarin baş e rojekê ji bo bîranîna wî biçin serdana wî. Çima tu dizanî mamê min yê mezin mamê min Sureya ew li Parîsê wefat kir sala 38 û gora wî li Parîsê ye. Ez çûm ew Père Lachaise Min pirsî. Ji me re gotin piştê 25 sal heker kes nepirse em radikin. Yanî Yilmaz Güney li wê rê ye, Kaya li wê rê ye, belê belê Qasimlo li wê derê ye, Qasimlo li wê derê ye, hemî li wê derê ne mixabin yê wî rakirîne. Belê. Sînem Xan her yek ji we bi alîkî de ket. Hinek çûne Ewropa, hinek çûne Tirkiye, hinek çûne Amerîka, hinek li Misrê ne, hinek li her yek bi alîkî de çûne. Malbata Bedirxaniyan bela wela bû. Hûn qet hev dibînin, hûn bi hev re dikevine pêwendî, xebera we ji hev heye, yanî hûn fikirîne navendekê çêbikin, cihekî çêbikin ku wê malbata Bedirxanî nêzikî hev bike. Mixabinî gelek kêm mayne yê ku ew hisê netewî, hisê kurdatî cem wan heye. Mixabinî ez dibêjim weko te kerem kiriye yanî belav bûne li çar perçeyê cîhanê. Her êk êdî mijûlê jiyana xwe ye. Ve mixabin, mixabin. Ez dikarim bêjim em penaberê berî 150 salê, 170 Di nava wê malbatê de ya herî çalak niha Sînem Bedirxan e. Ya ku em her demê dibînin û hîn zindî maye maşallah te hîn bi rastî jî gelekî li ser xwe maye. Ciwan maye. Tu sax bî, tu sax bî. Cidî dibêjim. Ew çi ne Sînem Xan? Ew çi ne te em dikarin bibînin? Ev e resmekî gelekî kevn e, salê sihê ne. Belê. Kamera Dixwazim kamera nîşan bide Sînem Xan. Nizanim kîjan kamera. Ez holê çekim. Erê. Bira bira kamera kamera li hember nîşan bide. Tamam. Belê. Ha Sînem Xan ev kamera, ev kamera. Nîşanî vê kamerê. Tamam. Ev resmekî salê çihê ne. Ev e Memduh Beg Selîm Wanlî, ev e bavê min Mîr Celadet e û ev e mamê min Kamran e. Ev e jî ev e wedanî ye ev resim. Belê. Paşê ew resmekî din jî heye, ev e resmekî ew jî gelek kevn e, salê 27 endamê Xoybûnê. Aha, endamê Komeleyê Xoybûn belê. Ev ev resim sala 1970 gel rehmetî Mela Mustafa, El Hacî Umran Kongreya Partî bû. Ev e jî resmekî din e weko hûn dibînin. Weko hûn dibînin ev e resmekî gelekî giring e. Resmekî dîrokî ye belê belê. Çi bêjim gelekî spas. Sax bî. Temen dirêj bî. Sax bî ez jî gelek Êşê nebînî, nexweş nekevî û her demê em te wisa xweş bibînin. Bêje êşa Kurdistanê nebînî. Me gelek êşa nebînî. Me êş me gelek êş dîtiye. Ew êş bile nebînî. Spas ku tu bûyî mêvan. Gelek spas. Gelek spas.